Nivîskareke Kurd li Rojavayê Kurdistanê koça xwe ya dawî kir. Li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê nivîskara Kurd Novîn Xidir di encama krîzeke mejî de jiyana xwe ji dest da. Nivîskara Kurd Novîn Xidir temen 38 salî ye, li bajarê Hesekê ji dayik bûye. Endama Yekîtiya Nivîskara Kurdistan Sûriye Şaxê Hesekê bû ta koça dawî kir. Bi rastî berî berî kadijmêrekê bûyerek lezgîn, nûçeyek lezgîn bihîst ku hevala me, rêhevala me Novîn Xidir koça dawî kir li nexweşxana a netewî a Hesekê. Bi rastî nûçeyek xemgîn bû û hevala me Novîn Xidir em gelekî pê bi koçbûna wê na êşiyan. Ji ber ku rêhevalek çalakvan bû, behremend bû, rastego bû, kurdhez bû. Gelek cara çalakiyê me çêdibûn ew ê erîftiya wê ahengê dikir. Yanî bi rastî her behremendek, her Rewşenbîrek ji me koça dawî dike, beşekî ji wêjeya kurdî jî bi xwe re dibe û em dikarin bêjin ku stêrkek ji ezmanê wêjeya kurdî diweşe. Tê xwestin ji me tevan ku em karibin vê valahiyê qerebû bikin, em karibin vê valahiyê dagirin û bi taybet ji ciwanan ev tiştaya tê xwestin. Me hevala rêhevala Novîn Xidir me nas kir. Bi kesek nefes biçûk, rastego, behremend, pir hêja bû bi rastî û me jê hez dikir û ew jî tim û tim li ba me bû bi çalakiyê me vê girêdayî bû bi Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya. Ez bi hêvî me ji Yezdanê mihreban ku wê bi dilovaniya xwe şa bike û cihê wê li ba Li ba Karwanê Nemira bi, li ba Celadet bi, li ba Cegerxwîn bi, li ba Tîrêj bi û bi vê helkeftê bi rastî ez gurzek gul diyarî giyanê wêna dikim û em ê wêna tu carî ji bîr nekin. Wê di rûpelê dîrokê di cihekî xwe yî taybet bibîne. Ev hevala.